Hûn wekî rojnamevan peyamên we çi ne? Hûn ê sozekî çawa bidin ji bo heval Egîd Roj wekî rojnamevanê çapemeniya azad bû ku kar û xebatekî pir lehengî dikir li wê bendava Tişrînê û berxwedaniyekî pir mezin li wê derê da meşandin û dengê rastiyê da hemû cîhanê. Niha em îro hevalekî xwe yê din ê oxir dikin. Berî wê jî me hevalê xwe Nazim û Cîhan jî oxir kirin. Ew jî li heman cihê bûn. Egîd ger ku em behsa wî bikin em ê ne tenê di bendava Tişrînê de behsa wî bikin. Ji ber ku xebatekî pir mezin dikir ku tu kesî nedidît. Yan jî em dikarin bêjin paşxaneyê de kar dikir, pişt kemîre kar dikir. Naskirina me di nava şer de bû û ji xwe di wê oxirê de jî canê xwe da. Di oxira dengê me ragihîne. Ji bo wê ez dibêjim yanî ev êrîşên ku Tirkiye dikin ne tiştekî nû. Dinya hemî dibîne. Her kes dizane bê rojnamevanan dike hedef. Belge jî hene ji bo wan hatine pêşkêşkirin. Lê bêbextî û çavreşiya van dewletan di vir de xuya dibe. Êdî mirov dikare ji wan bêje rojnamevantî ne sûc e, rojnamevantî ne tawan e. Em tenê li vê derê dixwazin rastiya li ser erdê ragihînin û di baweriya min de her kes bi vê çîrokê dizane. Lê bêdengiya wan li gor berjewendiyên wan, li gor daxwazên wan tiştekî ku navê mirovahiyê lê bikin êdî tune ye. Ji bo wê dixwazim niha ji bo şehadeta Egîd bêjim. Wexta em dibêjin şehîd namirin, wê çaxê wê navê Egîd, dîroka Egîd, xebata Egîd wê her damarê me de be. Yanî heta niha eger me qatekî kar dikir, em ê bikin deh qat. Ala Egîd wê nekeve. Ala Egîd wê her tim, wê her tim li ba bibe.